شەف چوو li dû her rabûna wek serxoşên mêjî meyxweş ber bi eyna ya li ser rû bi qermêçên ji tariyên dilsoş. Xwe dide der rehmên peritî sankî wekî pezî qurban û goşt. Bi sedan salan çewt ferzên takê kesî dil mirandin di dê û bavên bi rehm û xweş. Çand û nirxan di derveyê xwe hat pêşvebirin ku ên ji bo parastina nifşên pêşeroj. Peritandin dilê gelan û nirxan bi hesibandina bêbîr û ketzanahiya wan wekî tenê ji bo noş. Her çar alî hiştin bê rondikên kêfxweş ên zariyên berê dibûn sedema dil û dîlana hevxweş û hevcoş. Rengên alên sembola pênc welatên tevî Kurdistan veguherandin ji wê de jî ber bi jan û soş. Ew nirxên dîrokî ya di parastin şev û roj kirin qurbanên sifra serxweş. Çareserî gerbûna wek hevkom û mêvanên dilsoz û xweş û nêrînên bi coş bê sepandina li dû bi dehan salan ku ji her kêlehê bûn sedema jana dilsoş. Ger pêşvezariyê çareseriyên bi norm û bi rehm wek dozdarê bixwe û kom bi soz bi her alî vê bibe mînakên çareser ên nifşên bêkuştin û bi mafên her pîvan di cih û xweş. Xwe jê her hebe rastiya aliyên paraswanê kokên afirkerên bi rehmana bi coş her tevger bigor pîvan dil û dilan tevî gelan vê bibe bîrxebûna temela bi coş û rehm xweş. Dilsozên rastserast her afirkere herdemî bi dilên bihev xweş û bi coş ji her kêleh û alî noş û xêrxweş.